Êvar baş, bînerên hêja bînerên kanalê Badînan Saat, bînerên bername Êvara Badînan, bi xweşhalî ve ve careka dî ji vanê me digel hewe nî bo ve ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bername hewe rojane bername Êvara Badînan. Pîviyayekê ku abo vede divê xelekê de me bo destnîşankirî bide cihê razemendiya we û bişên çendekê xizmeta hewayên berez bikin. Berzan, babetê me yê vê xelekê dê girêdayî bi rewşa Herêma Kurdistanê û dîsan domahîk pêşhatên siyasî bîtin li herêmê. Bo vê mebestê jî em rabûyîne bi mêvandariya zor berêz Esmet Xabûr mamostayê Zankoyê. Mamosta tu gelek bi xêr hatî bo Êvara Badînan. Gelek spas. Zor spas. Mamosta gel destpêkê em xwendina te werbigrîn bo rewşa nûkeya Herêma Kurdistanê tu çawa dibînî? Rewşeka ya geleka ya hestiyar e. Kurdistan tê de derbas bî tabi dibêjin Herêma Kurdistanê. Ev hestiyare jî ji wê yekê tê tên ku komeka ya bûyera yê tipiles li dîfê katin û çêbûn ku xwe ew şirovekarê gelek zîrek û taybetî jî di mî buwarê akademiyê de Zîbzî neşêtin pêşbînî biketin ka dê derencamên evan kêşeya vê vê dibêjin van rûydanên êk dîf êk û vê rewşa dibêjin ya hestiyar ka dê dirustî çi bin. Lê helbet eger rêkên dirust bêhne havitin, pêngavên dirust bêhne havitin dê ekîd dê netîceya îcabî bîtin. Di serdemekî de ku şerê DAIŞ dest pê kir êdî pitiriya çextkirinê li ser Ragirtina pêşveçûna ya ya DAIŞ çext serhindê hate kirin û piştî hingê jî dergeh hatine xutan û dibêjin hevpeymanî hatine dirustkirin bi taybetî di warê destveînana çekî de ji bo hindê ku evî şerê li ser erdî Kurd digel DAIŞ bikin û esmana jî hêzên hevpeyman wana topbaran bikin. Ev tensîqe yanî ev hevhemahengiyê ev hevpeymaniyê gelek di berjewendiya Kurda de bû çimku şiyan Ta radeyekê baş hindek çekê yê corî yê new'î bi dest xwe ve bînin di layekî de û di layekî de layekê dî de Kurd hat yanî çûne di nav deng û basa de. Kurd Kurda gelek gelek mifa ji şerê DAIŞ wergirt. Ev mifaye jî ne wekû tiştekê plan bo dana yan pîlan bo dana bûye. Belku waqi'ek bûye hat Kurda bi dirustî wek dibêjin reactiona xwe ya ya resen digel bûyereka vî rengî kir. Bi hukmê wê yekê jî ango li ser esasê vê yekê jî bûne eger enî Kurd çine di nav mîdya cîhanî de û êdî senterên akademî pitir rojavayê bi taybetî pitir girîngiyê wê yekê bidin ka Kurd kî ne, ji kî ve hatîne, kêşa Kurdî bi çi reng bûye û ev hevpeyma dibêjin peymanê hatine morkirin bi taybetî dibêjin Sykes Picot sala 1916 ku ku Kurd xusaretên yekemîn bûyne ji evê de beşkirina Rojhilata Naverast. Ev bû egerê hindê êdî ka çawa beriya niha ku Rojavayê giringî hin Kurdan neda ji bo hindê berjewendiyê wan ew nedixwest. Niha ew hişyariye bû çêbû êdî di qonaxa bihêt de berjewendiyê wan de digel Kurda dê pitir nêzîkî yek bin. Her çende Kurd ji layê dibêjin kelçerê xwe ve û ji layê resenatiya xwe ve, ji layê dîroka xwe ve pitir nêzîkî nêzîkî Ereb û Tirka û Farisan e ji Rojavayî ya. Lê hukmê wê yekê ku Kurda çend zulm û sitem û dibêjin muanat li ser destê evan mileta dîtîne, êdî xwe pitir nêzîk bînin bo Rojavayê. Ev e bû egerê wê yekê ku peywendiyeke xweş gel Rojavayê dirûzî bi hukmê hindê ku Kurd bi teb'ê xwe dibêjîn pitir teqebula yê dî dikin. Belê. Mamosta bibore ku evê cenabê te behs lê kirîn wek hindek mifabûn ji van bûyerên te bilez evên cenabê te behs kirî lê eger em sekinê çi kar tê kirin ji van bûyera peyda bûne û ev bûyerên bilez evê hatîn ji encamê çi bûyne? Ev bûyere ev bûyerê bilez taban hindek tişt dema ekser dê te behs kiriye. Kurdistan carê qeyraneke navxweyî me hebûye. Qeyraneke heta nike jî ya berdewam e taban ev rike jî kombûnê têne kirin li ser astên cuda cuda têne kirin ser astên mektebên siyasî ser astê seredan bû bajêrên mîna Kerkûkê dê bêjîn û karkirin ji bo dirustkirina zemîneyekê bo referandûmê bi taybetî li deverên veqetiyayî. Ev ev bûyerên bilez hindek Yani plan bû nedanayî bû ku net net pêşbînîkirî bûn wekû hatina DAIŞ ku mudê çend saeteka de mîsil hemî wergirt ku ev pêşbîniya kesê de nebûn û heta gelek gelek nêzîkî Hewlêrê jî bûn. Heta xwe Duhokê jî û Hewlêrê jî û gelek ciha xelkî karê revê jî kir. Lê piştî hingê dengekê dî hat û îradeka dî hate peydakirin û êdî berevanî kir û herwesa hêzên hevpeymanî jî piştevanî kir heta şên xwe ragirin û paş ve biben. Ev bûyere net pêşbînî kirî bûn. Lê ev bûyerên dî yanî mîna. Kêşên me yên navxweyî bi taybetî kêşên siyasî bi taybetî jî dibêjin di navbera partî û yeketî layekî ve û navbera goran û ev kêşên gelek çeqişê çin. Ev kêşeye carê tema di asıl de hebûne. Beriya beriya da jî bêt ev kêşe hebûne û gotareka siyasî gotareka siyasî ya tund dijî hev hevdu belav dikiriye. Lê piştî beyannama ya Goranê ewa pênc xalî êdî piçeka tefahumê an ku lêk nêzîkbûnekê lêk têgeştinekê çêbû ku şiyanê tendê hebin êdî bijîn ê ku du bibînin. Ku ev rike jî kombûn hate kirin ev kombûna ev rike jî pêngaveke ez wê bawerê de me piştî hîngê Yanî bes ew qenaete dirust bibîtin ku ev prosesa referandûmê ne xewna rojekê û salekê û du sala ye. Ev e xewna bav û bapîrê me hemiya ye. Mamosta tu pêşbînî dikey ku layanên me yên siyasî jî taybet ew ê di nakokî di navbera em exleba we behs dikin ku partî û goran carek adî lêk nêzîk bibin û van pirsên bi taybet jî ser pirsên çarenivîsaz biryarê bidin. Niha rast e li 24 ê Eyarê hate ragihandin ku 25 ê Septemberê Referandum tête kirin şilayê kê ve şilayê yê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ve ku fîgerekê hizbî ye jî û yê Kurdistanî ye jî. Yani serokê hizbekê ye. Ev e bo egerê hindê ku hikmê wan nakokiyê di goran di gel heyn ku êdî dijayetiya vê yekê kir ku şilayê şexsekî ve hate hate ragihandin. Lê ev Pirse eger em niha hest pê bikeyn, niha ye ji wî çarçoveyê ku şekil bo hatiye an ku hatiye teswîrkirin ku çarçoveyekî hizbî ye ji bo textiyekirina qeyrana ye û bo dirêzkirina mawê serokatiya serokatiya Mesûd Barzanî ye bo 26 salê dî û ev bo nê kirin berdewam têne kirin. Êdî xelkekî hest ket hêdî hêdî ye berev pirseka nîştîmanî çîtin. Xelkekî ew qenaeta çi dibîn niha berev çunku bo çî? Yani welatiyê Kurd, herêma Kurdistanê her çi hizbekê bîtin. Hemiya xewna serbixweyiyê heye. Rast. Hemiya ew xewne heye. Ev xewne êdî hêdî hêdî ya diyar bîtin, êdî serederiyê diyar dikin weko pirseka niştîmanî, ne ku pirseka hizbî. Eva eva diyar tête kirin jî dibît hindek layana hukmê evê gendeliya hey, evê needaletiya hey, evê têkdana yasaya hey. Vê neşefafiyete hey wekû dibêjin reactioneka ya dibêjin ya toreyî ev gotarê ji devê we derdikevin dabin. Lê dîmahîkê di her hêde ser wê yekê ku Kurda hemiya xewna serbixweyiyê heye êdî wextê hemî hatine digel ev xwe şiklekî otomatîkî dê bîte pirseka niştîmanî ne ku pirseka hizbayetî. Bêje ev pirsa niştîmanî gelek gelek ji hizbayetiyê pitir e û Temenna ez dikim. Daxwaza me ew e, hêviya me ew e ku di qonaxa bihêt de êdî em bişin wekû niştîm wekû eqlekê niştîmanî pitir jî hizbî em hizir bikin wekû nuke ev ev siraete ku hemî eger hindê eqlekê hizbî em hizir bikin. Belê. Mamosta li vê rê gunehbar tu kê dibînî ku pirseka vî şêweya giring a niştîmanî bi hizbî kirin bête navkirin? Ev xwe mesela gunehbariyê mirov neşe dike ku ev hema hemî mişorik in tê de taban. Lê desthilat Dîtina min desthilat çunku hêza destî de ew bide gunehbare serekî çunku ew xudanê çêkirina plan e, xudanê guhorînê, xudanê gotareke pêrengî ye ku eqliyeteke biguhorîtên, sîstemeke perwerdeyî danît eqliyeteke biguhorît, sîstemeke yasayî danît êdî mecalê gendeliyê nebîtin, saziya durust biketin. Lê ev çende ev e ma 26 salê borî de rast e pêngav hate havitin lê wekû dîf xwastet me nebûye. Ekîd lê xwastet me nebûye. Lê ji bo pirseka niştîmanî mirov dê şetin gelek cara çavê xwe niqînîtin gelek tişta û dê hêlîn bo çunku çunku wextê prosesa meselen 25 heyvê prosesa referandumê hate encamdan û ez gelekê geşbîn im ji em hemî geşbîn in ku dê awayekê yê yê erênî yê îcabî yê pozîtîf bi dîmahî hêtin. Ev prosesa dîv de pêdivî bi yekgirtinê ye çunku ev gefêl niha li ser me piştî proses bi awayekê îcabî anku referandum bi awayekê îcabî bi dîmahî têtin dê bîne çend qat. Wextê ev gefe û ev gotarê dij bine çend qat em pêdivî pitir pê girtinekî ne. Ne ku ev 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 xudanê va gotarê dij we dibêjin ereb in, tirk in, faris in, heta vetir jî diçîn. Wextê pêstir lê tên hindî valahiyek hebîtin. Di nav mala kurdî de dê te îstîqlal kirin. Bawer bike wextê agirî bedena Kurdistanê dê hemî pêk vesojin. Rast. Ev ji hal verê jî ez dibînim ku niha hişyariyeke çêbûyî. Ji bo hindê ku em bi awayekî niştîmanî hizir tê de bikin ne ku yê yê hizbî çi ku heke bi awayekî hizbî bîtin her yek ji me dê dî ku nehbar kir. Ev xwe hemî pêk ve pişikdar in prosesê de. Rast. Mamosta eger em sekenê ku roj bi roj em berev pirsa referandumê û çîn ku pirseka niştîmanî ye. Li vê rê giringiya vêkirina layanên siyasî tu çi de dibînî yan jî çenda giring e ku ev rike layanên siyasî vêk bikin beriya pirsa referandumê birêve biçîtin? Ev xwe Erkekê. Yê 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 mêjûyê mezin yê ser layanê siyasiyê me. Em neşîn em em wekû welatiyê Kurd em neşîn xwe 100 sala dî bigirîn heta ku derîveyeke wekû niha bi dest me bikevîtin ku bîne xwedan dewleta xwe dewleta niştîmanî em nabêjin ya neteweyî jî da ku bi awayekî reşîstî an ku yê demargîrî nebêjin em Kurd û xilas. Çunku pêkhateyê dî jî yê digel me de heyîn û em ser binemaya hawlatîbûnê serederî êdî digel êkû dibike ne ser binemaya ka çi netewe ayîn û ol û nizanim çi ye. Erkekê gelek mezin e ser mê tona. Çunku pêdivî ye ev layenên siyasî erkê wan ev hêzên siyasî gerentiya wê yekê bikin em pêdivî 100 sale dî nebîn. Em pêdivî 100 sale dî nebin. Wextê partî pêngaveka şaş tavêtin ew dihête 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 gunehbarkirin ji neviyet me ve. Wextê goran jî rolekê pî rengî dibînîtin ku yê têkdanê bîtin dihête gunehbarkirin. Em neşîn xwe 100 sale dî bigirin heta careke diya firset dest me bikevîn. Ev jî li vêrê jî pêdivî ye. Lewra li vêrê pêdivî ye. Hemî hêzên siyasî hemî tiştekî bidene rexekî. Yani niha mesela em bêjîn em sehkêne beriya niha partî goran. Partî goran her êkî yêdî miflis da diyar kirin. Her êkî yêdî gendel da diyar kirin. Êkî gotî eve dizîkerê, yêdî gotî eve têkder e. Aya ev xitabe dê me berev kî vebetin? Ev corê şerê siyasî navbera di qewsa de ku ez nizanim yanî em dinyayê de çend hevrikî hebin hemî gava sinûrekê hey an ku çarçoveyekê wan gehî te êk. Ev dê me berev paşerojeke geleka nediyar be taybetî wekî dibêjin kavdanekê yê hestiyarê wekî nûket de ku me berê nûke behs kir ev guherînê plezê têne kirin pêdivî ye ew gerentiya wê yekê bikin ku êdî zarokên me dibêjin nefreta li wan nebarînin û pêdivî pinde nebin em pêdivî pinde yanî em em êdî metirsî nekevine ser mecareka dî û ser zarokê me. Ev jî li vêrê pêdivî ye evana xirab dane rexekî. Nike mesela hekê goran. Goran bêjîtin dijayetiyê biketin û li dîr rawestît û delîva hindê nebîtin ku donistandinê biket û lêk nêzîk bin lêk têgivî eş bin. Hema hindek hêlê sor bi xwe dana bin û kombûnê wan jî an hevpeyvînê wan jî mercdar bin. Naçî bîtin merc bo pirseka niştîmanî hebîtin. Vê hemî pêk ve rêne xwarê çunku nêzîk anike mesela tu li dîr bî tu dê lawaz bî. Were di nav prosesê de. Abraham Lincolnî hemî gava xwe nêzîkê dijminê xwe dikir. Destê xwe kir nav destê dijminê xwe de. Sehafeyan ku rojnamevanî dibîne wisa ser tund ser nivîsî digot şîna tu dijminê me biherifî demirînî tu yê xwe nêzîk têke hevalet xwe. Evî her cab neda. Dî mayê kendî bênayê Kurd bû êk êk riste got gotî aya wextê ez dikeme hevalet xwe ma ez nademirînim. Ez yê musaytir bim yê kontrol ez ê ser we dikim. Ez zanim ka çi pîlan dijî me hene. Ez zanim ka çi dikin. Yani vê tu biçe nav prosesê de. Tu ji derveyê prosesê çi cara tu neşê çi guherînê bikî. Her nav de de guherînê bikî. Vêca ev eqliyete gelek gelek muhîm e jiyana siyasî de. Vê tu biçe nav prosesê de tu xwe layekî xwe ne asekê xwe li hesar dey û her xebera bêjî û her tibla xwe dirêj kê û her yani bişkênî ev cûrê siyasetê bez yani der encamê tê ku cemaeteke bizanin hev her du aliyeke bizanin ya nezanin bîte egerê hindê ku welatiyê Kurd paşeroja wî ya tarî bîtin. Yani lewra jî verê erkekê gelek gelek mezin dike ser hêzê siyasî hey ku ev vê eqliyetê hêzê bike eqliyeteke niştîmanî û evan tiştê beriya niha ka kî salekê çi kiriye ka kî salekê çi tasrîh daxire dana rexekî û em ne mecbûrîn zarokê xwe qurbanî ev eqliyetê bikin. Mamosta ji dawê pirsiyarê ji cenabê dikim ku welatî wekî cenabê te amaje pê kirî li virê paşeroja wî ya berev tariyatî çi welatî çi guneha xwe heye ku ew rike paşeroja wî ser hesaba layanekî siyasî em bijin berev tariyê ve biçîtin. Hukmê hindê ku hêzên siyasî ew in ew ên ku dibêjin bine serkêşiya ya evî welatî dikin. Ev welatî ew desthelate nîne ku ku bişe tu bi hukmê hindê ew ê senterên hêzê de û ew ên postên hêzê de yani çi guneha xwe nîne ewana. Rast e pêdivî ye pêdivî ye ew jî dengê xwe hebît wan rêkxiran civakê medeniyet hên mîdya hey lê ev hemî qonaxa berin û keda heta hedekê baş gelek baş tatine hezbî kirin. Yani tu saziyeka serbixwe gelek gelek bi zehmet li Kurdistanê bibînî. Heta wê radê jî ku tu mirovekî serbixwe gelek bi zehmet li Kurdistanê bibînî. Mamosta veş derencamê çi ye? Ev derencamê hindê ye ku pare yê destê hêzên siyasî de, yê hizba de ber hindê. Yani bo hindê êk bijîtin pê mecbûr e xwe nêzîkî hizbekî bike da bijîtin. Ev qonaxe êdî derbas bû. Êdî vêca pêdivî ye em dest bi hindê bikin ku qonaxa muesesetkirinê an ku sazîkirina ya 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 hemî senterên hêzê bibite bibite discipline power. An ku hêzeka rêkxistî ya sazîkirî ne ku hêz destê kesekî de bîtin. Mamosta li virê çiya giring e bihête kirin? Yan melayekî. Çiya giring e bihête kirin da ku ev saziyên me yên ji bijîn serbixwe her serbixwe bimînin û hizbatê pê ve diyar nebîtin? Pêdivî ye sazî bêne duristkirin carê. Ev ev berin nike ne saziyên yên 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 welatên pêşkeftî ne. Çunku şexsek, kesek diçêtin tehekûmetê saziyê xire de biketin. Sazî çawa ye? Sazî yasa kesek didan nan yasîtin. Hemiya dete şolî. Hemiya sazî rêk nedete kesê betal bît û ratibî wergirîtin. Sazî müdîr serê xwe bû saziyê çemîtin. Hemî sazî serê xwe bû çemînin. Êdî û her wek ku dibêjin em êdî neşên tehekûmê bi saziyê bikin. Sazî neya me ye, em yê saziyê ne. Vêrê çawa ye sîstem vê dibêhne danan. Sîstem çawa her tiştek pêdiviyê stratejî bête danan. An ku hêleka dirêjxayen. Vêtin ew ê was ew ê ew ê ew ê li deselata şol dikin. Her çi nebê heta 20 salê dî bişîn bibînin. Çavetan qet rekin heta 20 salê dî. Ne ev rike projeyê bikin sibehî der ecam bitê xirab diyar bibin ku neş neşên neşên heftiyekê dûrbînî hebîtin. Vêt mirovê xudan zanîn. Êdî me êdî me sazî çawa tê danan ser binemayê knowledge-ê. Ew mirov hikûmet bîte hikûmeteka merîfî. Her wextê seredî gel welatî biketin ji bo hindê hemî rêka peyda ketin ji bo hindê jiyana welatî xweş bîtin û ev ê zemankirina ku genetîkirina xweşkirina jiyana wê rêka saziya de bîtin. Çunku şexs hemî gava wê mîzacî ye, sazî ne mîzacî ye. Lewra li vê rê pêdivî ye êdî sazî bibîte hêz. Hêz di çarçovê saziyê de bîtin ne di çarçovê kesekê de bîtin. Belê. Mamosta eger em behs li wan hewla bikin em li ser pirsên çarenivîsas dihêne dan tu çawa dibînî van hewla tu pêşbînî dikî ku ev hewla cihê xwe bigirin û bişin careka dî li ser pirsên niştîmanî hemî êk deng bin û ku deng bin û bişin van pirsên niştîmanî bi ser bêxin. Bawer bike tu zanî hêzên siyasî mecbûr in. Yanî ew ê li derveyî vê pirsê bimînîtin dê dê gelek kar tê kirin xwe ketin. Belê. Yanî yoba pirseka niştîmanî me bi vê me nevê pirs bi xewna her kesekî ye. Her kesekî li derveyî vê prosesê bît û li dijayetiya wê biketin dê paşerojê de dê îflas bîtin. Êdî ew senge namîtin û her wesa wextê xelkek vija her çend egerê wan a ku mesela dibêjin ez ji ber filan egerî filan egerî filan egerî ez dijî wê me û li dijî referandûmê me û li dijî serbixweyê me di vî vî wextî de. Li vêrê eger yanî çend egerê wî mehqûl bin ji bo vê daxuyanê û vî helwîstî çunku bi hukmê hindê ku xelkek bi tirîya xelkekî yê digel ew mirove dê hêne tawanbarkirin û nixaleka dijî heyî wextê gotara mirovî ya hevgir bîtin digel gotara dijminê mirovî wê gavê jî xana hindê de ku dijî welatê xwe ye. Ev jî li ber hindê ev her hêzeka bi vî rengî helwîstî werbigirîtin dê hête îflaskirin bawer bike. Lewra jî pêdivî li vêrê hêzê me yanî bes wê qenaetê bînin ku gotara me ne wekî gotara wan ne wekî gotara dijminê me lê bihêtin ew êk û ya duwê jî ew ê xewnê ji bîr neke wa hende sala ku ew hemî ekîd şarezanet mêjûyê de û bi ser esasê wê mêjûyê pitiriya siyasetmedarê me çêbûn pêdivî ev tişt berçav werbigirin û êdî ev hesabatê dî bi rêkeke eqlane çareser bikin û bêne şîna referandûmê tecîl bikin bila hesabata tecîl bikin. Belê. Mamosta eger em behs li wan hewla bikin ê bo karakirina parlamentê ne ku nûke jî de hewl her berdewam in tu van hewla çawa dibînî yan çawa dihelsengînî tu dibînî ku ev hewla di cihê xwe girin careka dê parlamentê kara bîte ve? Ev xwe Kurd dişên 24 saeta de gelek tişta bikin hema li vî destî bişine vî destî. Rast. Taban korekirina parlamanî bi dîtina min ne dê bo hindê bîtin ku êdî karê xwe ya asayî biketin belku dê karê wê cextkirî hemî li ser prosesa referandûmê bîtin. Belê. Taban parlaman beriya bête ji kar xistin, beriya dergehê bêne daxistin. Dîtina min yani hema tu bi xwe hizir bike aya berî parlaman bête girtin piştî hatiye girtin çi guherîn çi bûne? Parlamanê berî hingê çi dewir nebûye. Hukmê hindê çünkü parlaman neşiyaye yani parlamanê destê hizba daye. Ne ku destê kesa daye. Mamosta Pal vêrê eger parlamanê parlamanê ew ew şer'iyet û ew desthilat nebîtin vêrê boçî ev hilbijartina bêne kirin û boçî ev çên bêjin ku heta masrafata gelekî mezin vî parlamanê bêne bêne kirin û va hilbijartina bêne kirin heta hindek nîne la hilbijin çine parlamanê. Min negotiye şer'iyet nîne, min gotiye rol nîne. Parlamanê me çi rol nebûye. Kokabûn bêje çi pênga yanî buwarê çareserkirina ya gendelî de çi kiriye? Di buwarê dibêjin yasadananê de çi kiriye? Di buwarê cuda cuda de çi kiriye? Yani rolekî gelekî mezin nebû. Perleman bûbû çi? Bûbû helebeka şerît navbera hêzên siyasî de. Bu hereme anku ka çawa mesela nike medya we ew ew heleba stêjê şer kirinê berêngê parlaman jî bû. Parlaman jî da çi dikin? Şer tat nekirin. Li vêrê parlaman wextê tête danan pêdivî wextê kesek çi tet parlamanî ve pêdivî hestê pindê biketin ku wî hêleka sora heye. Hêla wî ya sor çi ye? Ne hizb in belku nîştîmanê wî ye. Ew ew dihêtin bo me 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 dengê xwe daye dihêtin bo me zemana hindê ketin ku metirsî nekevne ser vî nîştîmanî. Lê ev hêz ev şerê hêzên siyasî dibîte eger hindek ku metirsî bikevîte ser paşeroja evî nîştîmanî. Lewra jî pêdivî eqliyeta kesê parlamentar gelek hizba wî meztir bîtin. Yani aha ev gelek gelek a giring e û ser meselê nîştîmanperweriyê û wekî dî jî gelek tişta dî bînîtin yani mesela ez ê gelek caran ne tişta bînim bes ez ê dahîrim. Çunku wextê ez pê diaxivim û ser şûl dikim û gelek gelek keme babetekê germ dê dîmohêkê di kartêkê min jî ket û dilê wî jî ketin. Belê. Mamosta li vêrê tu girîngiya karakirina parlamanê çi da dibînî? Tu dibînî ku giring e di vî demê kêmî man bo prosa referandumê parlaman bête karakirin yan ne? Ew belê giring e. Giringiya wî jî hindê de ye ku çarçovekê çarçoveyê yasayî bo vê prosesê bi darê jî din. Ew giringiya wî hemî meztir ew e. Dê karê wî te ew jî hene. Mamosta ji karxistina parlamanê çi bêjin çi kar tê kirin li ser proseyê niştîmaniyê bi vî şêweyî hene? Bar yanî beriya niha bar bike çi kar tê kirin nebûn. Hema ji min wergire. Çunku parlamanî eqliyeteke niştîmanî kar nedikî, kar nekiriye. Yanî hebûna wê nebûna wê ne valayek tijî dikir ne valayek durist dikir. Parlaman pêdivî wekû parlaman parlamanê dinyayê hemî hemiya hêlê sorê hevpişkê heyîn. Lê li def me ka sîraa siyasî li def me ya partiyên siyasî çawa parlaman jî hema her bû wekî berneke gotî ew heleba da şert kir ku pê dê şerikey bes ne dê sera hizbê şerikey dê sera welatî şerikey. Belê. Mamosta lê evel ser astê navxwe em behs kirin ku wekû cenab te amaje pê kirî ku parlaman çi rolek nebûye. Lê ji karxistina parlamanê em wekû gelê Kurd wekû Herêma Kurdistanê çav civakê nîvdewletî di medyaya cîhanî de çi lê kirîne? Ekîd ji karxistina parlamanê dibite egerê hindek û xelkekî hindek nîşanên pirsê ser me bin. Lê bi hukmê hindê ev senterên hêzê li dinyayê ser binemayê merîfê hêza xwe ya danay û paşî çekî ewana pêzanîn timam li dor vê prosesa siyasî li Herêma Kurdistanê û li Iraqê û li Rojhilata Naverast bi giştî pêzanînên yên deqîqê heyîn. Yani dinya lêkolîna ser evan pêngav div pêngavê ka kêşa Kurdî berev kî ve çû waqeê Kurdî ketwarê Kurdî yê siyasî yên niha ewana pêzanînên ser heyîn. Yani ew ne hema ji dîr ve seht ve parlaman hate daxistin. Belki wa pêzanîn ku tefasîlê hîrkariyê vê prosesê ku bû çi parlaman hate rawistan û bû çi hate karxistin ve berêngê parlamanê çi dikir û piştî rasa çil jiyana siyasî hatin eva wa pêzanînên ser heyîn. Ne ew e dixafilin ser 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 vê vê meselê. Lewra bi dîtina min ew ew tefahuma vê dikin her çende me hemiya temenna dikir ku berî her tiştekî parlamanî rolê xwe durist geraba û ya duwê jî nehatiba derxistin. Belê. Mamosta li vê rê wekû cenab te jî amaje pê kirî ku li demê destnîşankirina demê referandumê ev pirse ku pirseka niştîmanî ev hizbîkirin çendekê pê vêya diyar bû. Lê tu dibînî heger yasak ji parlamanê hatiba derkirin û demê referandumê diyar kiriba û tu dibînî ku ev heta ku ev bereyê nexir ev vî şêwey heger durist ban jî vî şêwey nediba. Heger yasak ji parlamanê derketiba çend hizbîkirin pê vêya diyar bîtin. Ekîd heger şiya parlaman şiya ku dengiyekê peyda bike ji bo hindê ku ev jivanekê wekî 25 Septemberê bikete roja prosesa encamdana prosesa referandumê ekîd ekîd da ev zexta bi taybetî ya navxweyî û ev paşî jî ya Bexda û paşî jî ya ya herêmî li ser evê ragihandinê ya kêmtir bîtin. Em sehkenê her layenekê dij bîtin. Her layenekê dij rawestê bi taybetî yê herêmî û derveyî dibêjîn. Ewana çexta ser hindê kirî ser daxistina parlemanya kirî û li ser ku kesekî ev ev tişteyê ragihandî û ev xwe ev xwe her çende partên siyasî bûn mecbûrî du parta bûn. Partê siyasî ev ev biryara dayî û her wesa ev peydabûna ya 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 dibêjin bizava ya nexêr li êsta de çi Terkîzê ser wat dikin. Her layenekê dijayetiya referandumê dike seke berê her tiştek bêjin ev xwe gelek ne net mutefeq in. Eger parlamanî hat bo dan dan ev biryare ekîd ekî da baştir bîtin. Lê diyar e zorofê siyasî wiha lê kir geşte merhelekê ku hindek tişt bine emrul waqe ku ji destê her kesekê derdikevin. Belê. Mamosta pirseka bi vî şêwe ya giring ku dirist e em behs kin ku bi em bêjin şilayê hizbên siyasî ve bihête dan. Digel hindê ku tu xudan parlamanî lê ku parlaman de ji kar ketiye ku pirseka hosa şilayê hizban ve biryar ser bihête dan. Tu zanî ev xwe dîtina min çawa bûye. Dîtina min niha li 24ê yê 24ê yê eyarê 24 meha 5 hate ragihandin ku dê 25 Septemberê referandum bikin. Dîtina min û em ketwarekî dabûn ku parlemanê ji kar xistî bû. Belê. Yani hindek zorofa gihande wê ku parleman ê dergehê wî bêne qefilkirin. Belê. Ragihandina yanî destnîşankirina wê rojê ku ya destnîşankirina ya roja referandûmê et wê rojê dan ku meha 5 de ev biryare damane di wî demî de ku êdî Bexda mîsil ve mişîl bû şerê azadkirina mîsil ve. Yani gelek mişîl bû hêzeka geleka mezin hemî dibêjin hêza xwe îstînzaf kir yanî terxan kir dibêjin bû hindê ku êdî mîsil rizgar bikin ji destê Daeş. Et her wî serdemî de biryar hate dan ku referandum bê Septemberê bête kirin. Evel vê rê sehke eger Bexda ev mîsil ve mijî nebûba ka niha zext çend e ser me da wê gavê heft qat û heşt qat bîtin. Çunku Bexda bi şûlekê dî ve mijî le. Ev dîna min wextekê yanî munasib bû. Vêca ev tefasîlê dî em li waqeyê heyîn. Yani parlemanî hatiye darxistin bi hukmê evê sîra siyasî ya ne siyasî jî ez gelek car bijim siyasî navbera du qewsa da da. Çunku çarçove ew çarçoveyê ne wadgehîne êk. Yani anku ser şû nakin anku li bîrawîn anku Mamosta boçî ne siyasî ku parleman karxistina parlemanî boçî tu dibînî ku ne siyasî bûye? Sîraeka ne siyasî bûye, sîraeka hizbî bûye. Sîraeka hizbî û siyasî ye du tiştê jî cuda dibînim. Çunku meselê yanî pêdivî siyaset boçî tê kirin? Siyaset boçî tê kirin ji bo hindê ku tu xizmeta wî welatê bikî. Siyaset tê navxweyî vê temî xizmet dabin. Siyaset tê derveyî û yê herêmî vê temî bo hindê bin ku ez li mala xwe bi awayekî refahî yanî xweşguzeranî bijîm. Dinyayê de xir Bere vê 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 eqliyetê ne bijîne biopolitics anku siyaseta cesedî ya leşê me vêtî mirtah bîtin. Nivisna xwe dirust wergirim, xwarina xwe dirust wergirim, terbiyeta xwe dirust werbigirim, saxlemiya min a dirust bîtin û hemî ev e hikûmet û deselat bo çi lêre ne? Ji bo hindê ev ê zeman kirmanê. Dinya xire welatî. Lê li dev me Me nabêjime siyasî çunku hedefa we ev e neyne. Hedefa wana çi bûye? Yani netîce tasrîh şerê we yê medyayê hemî ser hindê wê bû destkeftin hizbayetî wê kesayetî bûye. Ew jî em em gihandîne wê yekê ku parleman bête qefilkirin. Eger pirseka nîştîmanî be qefilkirina parleman çi car egerê pirsa nîştîmanî parleman nahane qefilkirin. Rast. Mamosta li vê cenabet amaje pê kir ku 25 heyvane li ber hindê hate destnîşankirin bo encamdana referandumê belku em bêjin hikûmeta Iraqê hemî Ev êk şegera bû. Belê êk şegera bû. Ku tu dibînî ku serkirdatiya siyasî ya Herêma Kurdistanê pêşbîniya hindê dike ku ew rike Bexda mijîle bî ve bişêtin pirseke hosa bi azirî nav Herêma Kurdistan de. Lê tu serkirdatiya siyasî ya Kurdî jî gunehbar nake ku pêşbîniya hindê nekir ku li beriya hingî ev pêşbîniya kiriba ku parlemanê xwe kara kiriba do ev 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 nakokiyên di navbera layanên siyasî jî de hemî çareser kiriban demê ku pirseke hosa hat bi azirandin hemî êkdeng ban û kongdeng ban ser pirsên vî şêweyî. Tu zanî ku têdî ez xwe wextê tiştek çêk bîtin ez hez nakim gelek danûstandinê ser bikim ekîd yanî do baştir bîtin lê yanî wekî berê niha min gotî yanî tiştek wekî min defakto ye parleman ya hatiye qefilkirin xilas em heta sibehê danûstandinê ser kin em neşên tê wî serdemî de berê ragihandinê em parlemanê carek dîsa kirine ku derbaz wê tarîxê de lê pêdivî ye hemî layanên siyasî niha awayeke bi eqliyeka niştîmanî teamulê gel vê pirsê bikin êdî xilas êdî mesele meseleka hizbî derketiye we meseleka niştîmanî û ez hez kem êdî hêzên me jî ji meselê hizbî derkevin hêz naçi bîtin çarçoveke hizbî de bîtin belku hêz bi çarçovê saziya de bîtin ew sazî jî her kî bîtin kîj hizb bîtin Durist e lê sîstem tehekumê pîketin ne ku ew dê tehekumê sîstemê. Belê mamosta eger delî vê bideye min ez peywendiyekê wek digirim ez barim kak Selîm gel me de. Kak Selîm fermo. Çawanî birayê ezîz. Belê kak Selîm. Alo kak Selîm. Belê berêz fermo. Kak Selîm. Kak Selîm eger bişey dengê televizyona xwe piçekê kêm key da bitirş me gul êko du hebîtin. Belê we diyar e peywendiyê hate birîn eger bişê Kak Selîm dubare peywendiyê digel me de bike ve. Kak Selîm tu digel me day? Belê belê zor spas Kak Selîm. Mamosta eger em bêjin ku behskên wekû gelê Kurd, wekû Herêma Kurdistanê, wekû gelek em bêjin ku gelek gelek dijî wek me hene Ewropa hesken daxwaza referandum bikin lê eger em behs xwe bikin wekû gelê Kurd boçî em bêjin referandum yan boçî em daxwaza referandumê bikin? Carê niha gotara hêzên siyasiyên me egerên encamdana referandumê nizane ez. Yani ez bînim pêdiviyê hindek egeredî diyar kirine û egere dibêjin mesela 50 madde te destûrî yê hatine pêşelkirin, iltîzam destûrî nehate kirin û ew destûre yani bi awayekê yani îxtiyarî em hatîn em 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 pişikdarî di hukimdaniya Iraqê de kir. Ew destûre zamanê yê girtinê ye û layenekî dî jî layenê dî jî mesela mûçe yo milyon û nîv fermanberên Kurd a Herêma Kurdistanê Mûçê wan hate birîn û qîtê wan hate birîn û yanî ev her ev her du ke dirust e. Lê em pêdiviyê terkîzê ser aliyê yê nîvdewletî bikeyn. Tu xwe dibêjî ew destûre êdî hatiye pêşelkirin 50 madde. Yani em nebêjin ji ber nepêgîriya ya ya Bexda bi destûrî û hewsa berbirîna mûçeyê em di ramê referandûmê kin. Nexêr. Wekû mafekê niştîmanî, wekû mafekê mirova, mafê çarenivîsî Em terkîzê ser vê bikin. Em yanî mafê me ye. Em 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 rast e dê behsê egerê dijî keyn. Lê em egerê serekî bikin ev e ev e mafê me ye. Ev e serê çendeha sadeya ye. Em ê kar ji bo hindê me jî kiyaneke hebîtin, me jî çarçovek hebîn, me hemiya bigehîn tê yek, me welatek dewletek hebîtin. Lê piştî hingê ev e tecrûba me anku ezmûna me digel Bexda ezmûneke faşil bûye û sernegirtiye û ew jî hêdî hêdî berev eqliyeta hikûmetê berî wê çû. Belê. Belê mamosta eger delî vê bide min ez navberek ger bigirim. Belê berzan em dê çîne navberekê û careka dî vegerîn bo nava stûdiyê û bernameyê dê nexeleke xwe ev riket gel me de. Kurdistan çarenivîsê xwe diyarî diket. Komîsyona Bilind a Serbexweyî ya Hilbijartin û Rapirsiyê. Kurdistan çarenûsê xwe diyarî dekat. Komîsyonî Balayî Serbexweyî Hilbijardin û Rapirsî. Belê berzan berdewam digel hewdal ser pêşkêşina xeleka xwe ya Evrûke ji bername hewê rojane bername êvara badînan. Mamosta eger em bên li ser vêk nekirinê navxwe baxivîn aya di çi kar tê kirinek li ser pirsên niştîmaniyê bi vî şêweyê hebîtin? Ekîd vêk nek yanî vêk nekirinê yet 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 navxweyî xala lawaziyê ye ya Herêma Kurdistanê beramber ev welatin dî ev hêzên dî yên ku dijayetiya prosesa referandûmê dikin. Û prosesa serbixweyî ama serbixweya Kurdistanê anku dijayetiya Kurda dikin dibêjin. Pêdivî hemî tenazilat bihêne kirin. Hemî tenazilat bihêne kirin nek wextê hindê ye ku em bihên yanî her bawer bike di vî serdemî de her kesekê tenazileke dê bitir şe'bî de bi dest xwe veynitin. Her kesekê anî ke mesela goran bihêtin. Goran bihêtin dibêjin daxuyaniyekê bide dibêjin em ji ber ku ev pirse rast e dibêjin ji kesekî an grûpekê an hindek hizba ku em gel nebûyn. Lê pirs em wekû pirseka niştîmanî dibînin lewma em dê tenazilatê xwe keyn ser dûr meselê gendeliyê û meselê yê paşekewtê ew her pênc xalê wan. Em dê tenazilê gelek tişta keyn bo hindê ev pirse bi serkeftiyane bi dîmahîk bêtin lê bi zemana wê yekê ku piştî prosesa referandûmê sazî bêhne duristkirin, gendelî bête çareserkirin, mesela ya dibêjin paşekewtî bête çareserkirin û ev ev pirsê niha em pê danûstandinê dikeyn ku pirsê wextî ne dîtina min pêdiviyet wextî bin. Yanî pêdiviyet tenazulat ev tenazulatê bi vî rengî bawer bike di cemawerê wê partê zêde ketin. Her tenazuleka vî vî rengî bête kirin di cemawerê wê zêde ketin. Belê. Belê ez barim peywendiyeka dît gel me daye belê fermo. Alo. Belê fermo. Kak Selim. Kak Selim. Kak Selim eger bi şey çendekê dengê televizyona xwe kêm bike da dengê te dirist bigehte me me jî dirist me haşê ku dihebîtin. Alo. Fermo Kak Selim. Dirist e? Belê fermo. Ez berayê xêrana te û mêvanê te dikim. Belê zor spas. Ez destxweşiyê hemî kadro û karmendê Badînan dikim. Zor spas. Taybetî li devera Badînan bajarê Dihokê. Derbarey eva nakokiya ê peyda bê nakokî siyasî navbera hizbên me de. Belê. Baş e ê ê girtina Kurdan serke ez bêjim ê girtina Kurdan serkeftina Kurda ye. Belê. Tenezulat ne eyb e. Belê. Tenezulat mêranî ye vê va rojê tê de tê de mirov hinek tenezulata bo bo yê ku dikin. Çi partî bin, çi goran bin, çi yeketî bin. Belê. Tenezulat heke em bizanin ê rêziya nav mala Kurdî ye. Belê. Baş e ev nakokiyên navbera partî û goran de mezintir in, mezintir in şerê navbera şerê navbera partî û yeketî de şerê birakujiyê mezintir in ne, mezintir nînin. Belê çawa zanî ev e ev şer mesleheta miletê me de nîne, mesleheta gelê me de nîne. Îna rabî yeketî û partî dumahê jî li wî şerî îna û neelet jî li wî şerî barandin. Belê. Ma heta kengî? Ma heta qiyametê dê şerî kin? Kak Sêrî, roja şerî şer e û roja sulhê sulh e. Ev roje roja yekgirtinê ye, roja sulhê ye. Ev roje evro roja referandomê ye, roja dewletbûnê ye. Divê em hemî em hemî pêk ve 25 ne çine ser sindoqê dengdanê û çarenivîsê xwe diyar bikin. Ez Dest dest xweşiyê iltimayî xweşiyê jî. Belê kak kak Selim te pirsiyareke ji mêvanê me ev evrokê heye? Cenabê Kak Mesûd Barzanî û Kak Mesûd Mesûd Elî seredana wan bo bajêrê Kerkûka Qusa Kurdistanê. Belê. Hindek wek ev hinde nakokî peyda bîn li li Kerkûkê û ez destxweşiyê li wan serkirda dikim seredana wan jî bo wî bajêrî. Kak Têrî ew kesê ax û welat hebin. Pêşmerge û şehîd hebin. Divêt ala û dewlet jî hebin. Ma heta kengî? Belê. Ma heta kengî em dê di bin zulm û zordaniya ereba û ecema û farisa û tirka de bin? Bes e werin destê xwe bîne têk de yek rêziya nav mala kurdî biparêzin, hindek tenezulata bo yê ku di bikin, taybetî yeketî û partî bila hindek tenezulata bo hizbetî jî bikin, bila bên bila bên roja pêşengî hemî pêk ve destê xwe bîne têk de û Perlemanê xwe kar bikin û referandoma xwe berdewam bikin hemî bêjin belê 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 bo gelê Kurd bo bo qewmekî hejar bo qewmekî sedehan sala bin zulm û zordiyara ereb û ecem û tirka daye hezar cara dibêjin belê belê bo bo hemû gelê Kurd. Belê zor spas kak Selîm ku tu sê milê digel me dabû helbet dengê me jî digel dengê te ye ku êkrêziya nav mala Kurdî di van hemî kêşeyên me çareser ketin. Zor spas ku tu digel me dabûy. Mamosta eger em bêne li ser razîbûn yan nerazîbûna em bijîn welatên eqlîmî yan jî bijîn taybet jî welatên zilhêz çi kardêkirineka xwe heye eger razî nebin yan jî eger razî bûn dê çend fakterekê pêz bîtin bo Herêma Kurdistanê ku bijî vê pirsê bi serkeftiyane bi domahîk bînîtin. Ev xwe cografya kilîda siyasetê ya serekî ye. Vê mirovê siyasî hêza siyasî hemî gava aliyê cografî li ber çav werbigirîtin. Em niha me vêt me nevêtin me em derdor me bi taybetî Tirkiye û Îran dibêjin ev welat e. Me dîrokeka ya bi sedan sala ji zulm û sitemê me û bindestiyê me me ya digel hey. Û me divêt me nevêtin pêdivî ye em serederiyê digel bikin. Her aliyekê siyasî Yê ku evan welata îhmal ketin aliyekê nepêgehiştiye di warê siyasetê de. Çunku ev e hêzet mezin in tev vê te nevêtin ew diçin tehekumê piştîngê bi te bikin. Pêdivî carê piştî zîrokirina ya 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 dibêjin kêşet navxweyî li Herêma Kurdistanê ku wekû destpêkirin bo prosesa dewletbûnê pêdivî ye zîrokirina ya kêşên siyasî bikin. Arêşên siyasî vê zîro bikin, vê sifirkirin. Ne çareserkirin. Piştî vê pêdivî ye û Bexda jî danûstandin gel bêhne kirin ku zemanek bihête kirin ku proseseka ya seles û sanahiya dewletbûnê ya bê arîşet mezin derbas bin hikmê wê yekê yanî ser esasê wê yekê ku ew eqlê del defona pe ew qenaet del defona pe bête peyda kirin ku em bibîne du cîranê baş ne du hikûmetê hevrik. Belê. Û piştî hingê aliyê herêmî gelek gelekî giring e. Yanî bi taybetî Tirkiye û her wesan jî Îran. Pêdivî ye em wê zemanê bideyne wan a an netîcê danûstandinê me ku piştî em bîne dewlet, piştî Herêma Kurdistanê dibîte dewlet. Êdî dê peywendî baştir lê hin, dê hevalîn xweştir lê hêtin, dê dê bêjin dê prosesa pêkguhartina bazirganî û meseleyên aborî êdî dê pêstir kevin, protokol gel bihêne îmzakirin. Yanî ev e her welatek li berjewendiyê xwe digerîtin ji binî hindê ku dijatiya nete ku her welatekê dijatiya neteweyekê diketin wisa hizir diketin ku bêjin demê em piştevanî em dijatiya vî nekin êdî di berjewendiyê me têk çin mane. Heke di zeman bihête çêkirin bo va welata ku êdî wiha qenaet bide çêkirin ku berjewendiya wan jî daye dewleteka ya Kurdî li vê deverê bihête dirustkirin. Hêzên siyasiyên derveyî jî an ku welatên zilhêz jî bawer bike yanî çi cara awayekê yê mubaşir te de xwedê nakin. Nike heke bibînin me dîv hêza xwe ya siyasî dîv yanî ew ji teamulê digel hêza dikin. Wextê Kurd bibine yek arêşa zîro kin digel Bexda û digel gel yê nav xwe dibêjin êdî hêzên zilhêz jî dê wekû di wekû senterekî hêzê temaşa kin. Anike meselen baweriya ya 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 Rojavayê pitir ji Kurda têtin ji va şîna piştevaniya hêzeka ya milîşyatekê bikin li Sûriyê an cihekî de piştevaniya Kurda kin ku sazî ne mane. Yani saz ego demê piştevaniyan ku protokolê gel saziya girêtin zemanatê tên bes êdî di çekê de ne nizan piştî ew çek dê bi dijî wa hête bi kar înan. An ê pareyê de ne nizan ew pare her bi dijî wa tête bi kar înan. Lewra jî verê dê berjewendiya wa jî de bîtin ku wela dewleteka Kurdî ya xudan sazî bête dirust kirin. Mamosta cenabê te behs li wan berjewendiya kir evên çavê her dewletekî lê ku berjewendî xwe parêzîn ev rûkê kerin behs li welatên cîran bikin ku çendî berjewendî herêma Kurdistanê de hene. Tu dibînî ku pêxemet ku encam nedana referandûmê ew yan jî bijin encam nedana yan dewleteka serbixwe ya Kurdî ku ew van berjewendiya herêma Kurdistanê de têk bene yan jî em bijin ku aborêk xwe eger pirêjeyeka çenda kêm jî bîtin aborê welatê xwe kêm bikin ji pêxemet hindê ku referandûm û dewleta Kurdî neyête ragihandin. Ekîd ekîd ew dê dîtineka ya boz yanî bila bila çend daxuyanî bêne danike meselen daxuyanî Tirkî û Îranê jî gelek dijî prosesa referandûmê serbixweyê bû. Ekîd. Lê li vêrê dîmahiyê her ser binemayekê berjewendî dê mewqifê we yê diristî dê ew bîtin. Mewqifê we diristî dê ew bîtin hukmê dê êka berjewendî we dê çend pê. Lê li vêrê pêdiviyê karê hêzên siyasî ew ên serkêşiya prosesa dewletbûnê dikin pêdiviyê ew bişên wan zemanata bidenê ku êdî berjewendiyê tewe dê baştir lê hên bila heta sibe yanî ew jî ew jî tefahuma hindê dikin ku Kurda kêşeyeka ya nîştimanî, neteweyî ya dîr û dirêj heye û ew serê çendîn sala ye neşiyayne çareser ew neşiyane Kurda qur bikin. Neşiyane ew jî ew jî ew jî dizanin ka yanî dewleteka serbexwe heta çi kwîratî ya çandiye etnaxê kesê Kurd e. Ew vê baş tefahuma vê çendê dikin. Lewra jî ew çi bikin ew dizanin yanî dê hanîke meselen ewana ewana mesela hêzên siyasî ew ên dijî Tirkiyê nike şo dikin. Meselen hêzên Kurdî ne, hêzên dî ne û her wisa ew ê Îranê jî an hal vêrê wextê ew dijayetiya fe'lî nehata nehata xuyaniya helwîst tenê ku medyayê de dijayetiya fe'lî bikin êdî dê metirsiyê ser we xwe de zêdetir lê hên. Rast. Yani ev derencam dê welê hên. Ne île tehdîda me gefo me gevin. Derencam dê welê hên. Lewra jî wextê parçeyek seqamgiriyê bi xwe ve girîtin, bi rêka dirustkirina çarçoveyekî ku navê wê dewlet bîtin, êdî dê û siyade hebîtin, serwerî hebîtin, êdî dê parçeka mezin stûnê de bi xwe jî hêne parastin. Belê. Mamosta cenab te jî amaje pê kir ku ev dewlet di şîmijin dewr û berê me jî ku hemî têdigehin yan dizanin ku xewna çendîn sal e ku her takekî kurd ku dewleta kurdî bînin. Lê ew têdigehin û dizanin ku ev xewna her takekî kurd e lê em bijîn ku dê çawa danpêdanê bi dewleteka kurdî kin. Mesela danpêdanê bîtin ke gelek welatê teyne ma yani neyle hemî danpêdanê pê bikin. Zanî kengî dê duristî xelkek eku welatê zilhêz danpêdan te kir. Wextê welatê zilhêz danpêdan te kir ew dî jî dê mecbûr bin ca çi dibite dibite de facto dem waqe. Kengî dê dê danpêdan girîng nabîtin. Wextê Te saziyê xwe hebin û te welatekî rêkûpêk hebîtin, rêja gendeliyê tê de kêm bît, refahiya dirust bît, te hêzên leşkerî hebin, te sîstemekî rêkxistî hebîtin, te te berhemînan te hebîtin, te asayişa ya xorakî hebîtin. Ev hemî dibin eger hindê ku te binemayên dewletbûniyê tên. Belê. Mamosta bes tu nabînî ku danpêdana welatên cîran jî gelekî ya giring e û bi her dewleteka jinî ka dête damezrandin? Ekîd, ekîd bes bawer bike tu yanî tu ke tu li hîvîya danpêdana Tirkî bî çi car danpêdana bi te nake yanî tu çi car nabîya dewlet? Belê. Eger sibayê me dewlet a Kurdî xwedî hesket me ragihand tu pêşbînî dikey ku dê danpêdanê pê te kirin an jî ne? Dê ekîd dê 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 komeka welata danpêdanê kin hindek hindek dê dijayetiyê kin û hindek dê xwe bêdeng kin. Ev ê xwe bêdeng kin jî hêdî hêdî bi hukmê eda amel vêrê wekû dewleteka nî û bi hukmê peywendiyê me diplomasî digel va welata û peywendiyê bazirganî û aborî û dê hêdî hêdî hêne tirêzê de ku danpêdanê bikin ev ê xwe bêdeng kirîn û ev ê dijî meselen dijayetiyê de bêdeng bin. Belê. Dê bêdeng bin û dê bite emr waqe. Belê. Mamosta tu mewqifê Iraqê heta ev rûkê jî li beramber vê pirsa niştîmanî ya Herêma Kurdistanê çawa dibînî yan çawa dihelsengînî? Ekîd mewqifê wan a bi her rengekî dijatiyê dikin. Belê. Her rengekî bî dê dijatiyê kin. Lê pêdiviye hêzên siyasî rêka ew ê wan peywendiyên dîrokî û yên hevalînî wekû opozisyon dijî Sedamî Eva peywendiya xirab bi kar bînin ji bo hindê ew ê qenaetê bo çêkin. Belê. Vêt bişên, vêt ew hinkeya dîplomasî hebît ya siyasî hebîtin, ew şiyane hebin, ew zayîne hebin ku bişên zemanata bidene wana ku êdî em dibîne du cîranê di gelek baş û peywendiyê xweş dê me di gelek hebin û û her wesan protokolê stratejî jî di gelek hebin. Protokolê stratejî yanî ev e xaleka gelek geleka giring e. Pirêk ev e çi rêk destpêkê pirêka hêzên siyasî, serkirdin hêzên siyasî dibêjim taybetî. Serkirdin cuda cuda yên Iraqê yên Bexda yên hêzên siyasî kombûn bihêne kirin. Ji bo hindê ev proseya wekî min gotî berê neke bi awayekê bi sanahî bi rê ve biçîtin. Ne ku gelek tund bîtin. Belê. Mamosta wek got kombûna Ewropa Parlemana Iraqê ji de diyar bû ku dê hemî rêkara girine ber ku bi tenê serkirdatiya siyasî û Herêma Kurdistanê ji vê pirsê lê veke. Tu vê çendê çawa dibînî? Tu dibêjî ku dê şên ew planê di şilayê Iraqê ve têne danan bo Herêma Kurdistanê dê sergirin û Serkirdatiya siyasî dê ji vê biryarê lê vebîtin? Ne, ez ebed bawer nakim serkirdatiya siyasî ya kurdî ji vê biryarê lê vebîtin. Ev taban ev ev zexte zextekî gelekî tebîî ye û pêdivîya Iraq vê zextê biketin û çunku eger vê zextê neketin êdî welatî wan nabîn wekî hêzeka niştîmanî çunku eqliyeta êkgirtin welatekî êkgirtî Iraq û niha hudûdê serê her xelkekî de. Mesela serkirdekê siyasî bêhtin bêjtin em gel referandûmê ne em gel hinek ku Kurd serbixwe bibin dê îflas bîtin li verê. Belê. Xelkek êdî bawerî pê namîne çunku eqliyet eqliyeta Iraqa êgirtî çawa nike eqliyeta Kurdistana serbixwe li def me ya çandiye. Li defa jî def welatiyan eqliyeta êgirtî Iraqa êgirtî defana çandiye. Ji wextê serkirdekê siyasî têtin bêjin ez gelim ew dê xwe îflas ketin. Belê. Mamosta ez verê tu tu nabînî ku li demê pirseka hosat her welatekî de tête azirandin yan jî vê em bijîn ku welatekî vê serbixwe ya xwe her bigî tu ji welatekî divê bît lê bi razîbûna her du hikûmeta bîtin? Nexêr. Nexêr, ne bi hîç rengekî ne ne bi vî rengî ne bi vî rengî ye. Meselen bi Skotlenda Belê. prosesa referandûmê kir. David Cameron hat li ser medyayê kiregirî gotî bêjin nexêr, bêjin nexêr. Yanî kiregirî serkirdê êk ji welatên gelek gelek mezin serokê hikûmeta wan bêtin kedegirî li ser medyayê bêjin bêjin bêje nexêr me nevêtin hîn xweştî vê me me medin hîç me biçin. Aya heke desthilat wî heba da çî kedegirî. Wan daxwaz jê kir ku dengê bide çiku ew prosese, ew dengdane, ew mafê wî welatiyê wî grûpê Skotlandayê ku ew çin mesîrê xwe, mesîrê min bi destê wî venagire de ew bişt tevê te nevê de her wek ez bême vêrê tu ez li mala te bo min dekê bişt tevê te nevê tu vêrê narabî. Belê. Nexêr ew ew hatina min min e û çûna min jî min e. Her wesa ya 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 Katalonya. Katalonya Madrid bi hemî rengekî bi dijî wê ye. Lê ew dê biryara xwe din. Ev eqliyeta ku vetin ew jî razî bin ne eqliyeta ku demokrasî ye. Bilakis diktatoriyet e. Diktatoriyeta exlebiyê ye. An diktatoriya welatekê dî ye an grûpekê dî ye mirova ye ku tu xwe wî jê cuda dibînî. Belê. Mamosta li vir tu pêşbînî dikey ku heta ku fişarên serbazî ji layê Iraqê ve ser Herêma Kurdistanê dirust bibin? Ekîd. Yanî ev fişare fişarê dê tenê daxuyanî bin yan ku dê ser erdî jî bînîn lê bi her rengekî hebîtin ew pêşmergê piştevanî an ku parastina Kurdistanê kirî ji DAIŞ'ê Belê. wekû herêmek Belê. dê gelek gelek coşeke mezintir parastina Kurdistanê ket wekû dewletek. Belê. Belê mamosta peyva te ya dûmahîkê çi ye? Hêviya me ew e hemî eqliyet vê eqliyeta ya sibga ya hizbî ed kombûn û danûstandinê Navxweyî de xirb bihête mesehkirin, êdî wekî dibêjin boyaxekê niştîmanî. Bawer bike wextê xelkek bînîtin meselet niştîmanî danostan ser hêne kirin ew murtahe di şe sekete televizyonê di şe sekete gox de exbara bes wextê tu dibîn tasrîhek hate dan laneke siyasî ve tameka hizbî jî hatin bê emel bîtin. Rast. Ez yanî hêviya me ew e êdî ev hizbê evê sibga siyasî ya hizbî ji va danostandina xwe re jê bibe. Belê mamostayê Zankoyê Ismet Xawor zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Zor spas. Belê berezan niha ji em hatine dûmahiya xeleka xwe ya Avrike ji bername hewê rojana bername êvara badînan hêviya yekê ku me şevê çendekê xizmeta hewayên berez kiribîtin. Tamoyîn û xelekeka dî û babetekî digihîne yek xwedê harîkar û piştavanê me hemiya bîte bi xatira hewe.